Ew jimarên vê dawiyê bi taybet li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê tên belavkirin çav heftiyên derbasbûyî bi taybetî jî li destpêka belavbûna vayrosa koronayê gelek zêde ne. Egeran em dê biheskîn xweparêziyê jî em dê li Rojavayê Kurdistanê bihespîn ka ji bo rojên bê pêşbîniya çi karesat tê tekirin. Doktor Mihemed Elî Ebdî pisporê nexweşiyên dil pawekî rastexweş Qamişlo digel me de. Doktor ev demê ye baş. Jimarên tên behskirin her hinde ne yan jî pêşbîniyên we ew jimare gelek kêm in ya rastî gelek zêdetir in? Bi rastî şev baş em kêfxweş in bi rastî ev cara duwa ez me mêvanê mêvanê Kurdistan 24 û heman mijare ya mijara tûşbûyên korona û çawa rûberûkirdina li hember vê bi rastî pandemiya weke em dibêjin bi fermanê ku îro li dinyayê hemî hatiye belakirin. Ana tiştê ku îro hate ragihandin ji hêla Desteya Tenduristî ve û Diktor Ciwan Mistefa ve hat xuyakirin ev kesê ku pêketine çar kes in, sisê li bajarê Qamişlo ne, yeke ji wan jin e û yek li bajarê Hesekê ye, ev na piştî derbaskirina têsta PCR. Yanî di taqîgeha hatiye çêkirin ji wana re ev na hatiye serrastkirin û tekezkirin. Bêguman hijmarê dawî em nizan çiqas in. Lê ev kesê ku hatine ew nexweş bûna, kesê ku nîşanên koronayê li we hatine xuyakirin, kesên ku gumanbar in bi vê nexweşiyê ketine, di destê me de ev amare hene. Bêguman ji niha û pê de divê şaneya krîza Dijî korona ew rûberû bûna li hember korona divê bişopînê rewşa gel kesên ku berê têkilî bi va kesan re kirine divê were şopandin bi rastî û ana jî cihê ku tê de dimênin yanî malê wan e ew avahiya ku tê de dimênin bi rastî ketiye bin hicra sehî de. Em bi hêvî ne, em bi hêvî ne ku bi rastî bi şeklekî ceddî, bi şêweyekî ceddî û li ser vê pirsgirêkê were sekinandin. Ji ber ku ana rewş ne wek rewşa berê ye. Berî du meha sê meha jî em dîsa hatin, me dîsa got lê bi rastî nexweşên korona li bakurê rojhilatê Sûriya tune bûn. Ana ev tekez tê kirin ku nexweş nexweşî ketine nav me de û divê em bi rastî bi şêweyekî sîstematîk û bi alîkariya hemî nifşên civakê bi rastî divê xebateke baş were kirin li hember vî koronayê ji bo bela nebe ji bo em gelê xwe biparêzin. Eger wisa berdewam be, bo nimûne heta eger malbatên wan jî bên kerentînekirin ji bo wî demên bê, taybetî jî bi nêzîkbûna cejna Qurban çi li Sûriye, Rojavayê Kurdistanê bi giştî ji cîhanê hîn pêşbîniya kareseteke mezintir dikin li Rojavayê Kurdistanê bi tomarkirina van haletên nû. Ana ana nexweşekî bi rastî karê bajarkî pê bixê yanî yanî ev na jî ev na jî ji ber ku pir bi hesanî ev nexweşî bela dibe yanî însanek nexweş bê karibê cîranê xwe malbata xwe zarê xwe hevjîna xwe kesên ku tên cem me ez wek diktor im nexweşên ku tên kesên ku bara xwe şa tên komên ku çê dibin di sersaxiyê de komên di dîla daweta de Ev civîn û civatê mezin tên çêkirin li mêjê camiyan. Ev na hemî bi rastî divê sînorek ji warverê danîn, divê ev na werin betalkirin. Ji ber ku ev na yanî em di destê me de heye ana em ê çawa xwe biparêzin yanî. Bêguman pir zehmet û dijwar e çareserkirina nexweşiyê korona lê heta ji me bê divê em xwe biparêzin yanî parastin giringtir e ji çareserkirinê. Û parastin bi va rênmayên herîn tund bi rastî lazim e aliyên pêwendîdar aliyên pêwendîdar desteyên ku di nav şaneya krîza bo korona hatina damezrandin divê li ser vê meselê bisekinin ji ber ku ne timî ne timî miletê me ne timî kesê me ne timî dostên me yanî berjewendiyên giştî dinasin û ev na têgihiştineke giştî jêr divê bi rastî yanî weyeke Tenduristî jêr divê, divê însanê me berpirsyar bê. Taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê behs dikim. Vî demî de welatî dest pê bikin, xwe di malê xwe de kerentîne bikin, çûna ji derve gelek kêm bikin yan jî karanîna maskî hîn bînin dê karîgerî hebit eger heta ji derve jî bin. Yanê ji bo xweparêziyê mebesta min. Bêguman divê yanî hemî nifşê gelê me bikeve seferberiyê de bi rastî. Berî hemî tiştî alavên ragihandinê yanî televîzyon, dezgehên me, êzgehê nûçeyan, belavokên me, rojname, kovar, siyasetmedar, partiyên siyasî, saziyên civaka sivîl, karmendên tenduristiyê, rewşenbîrê me, nivîskarên me ev ne heme divê bikevine hemleyeke seferberiyê de û divê tê weyeke giştî werê belavkirin û metirsiyê wê jî ji milet re werine xuyakirin. Ji ber ku bi rastî ana roja îro hate xuyakirin ku ev nexweşî ketiye nav me de, di nav me de ye. Eger em xwe jê neparêzin bêguman wê encamine herî xirab Behsa pisporiya hewe bikim doktor hîn weke pisporên nexweşiyên dil. Ji bo ku ew kesên nexweşiyên giran lê heyên taybetî jî ev kesên nexweşiyên dil hey çawa ew xwe biparêzin taybetî jî di vî demî de li beramberî rûbirûbûna vayrusa koronayê cida ji kesên asayî. Çi rêkeke taybet heye çi staylekî jiyanê heye di vî demî de? Temam baş. Tamam. Ana bêguman ê ku bi nexweşiya korona dikevin, nexweşiya ew kesê ku îmunîtîta we zeîf e, ew kesê ku temendirêj in, ew kesê ku nexweşiyê dil hene, meselen ê ku kab çêkiriye, nexweşê ku tansiyon bar bilind e, nexweşiyê heart failure in, nexweşiyê rebû buare ye, nexweşiyê ku pirsgirêkên kronîk buare ne yanî nexweşiyên demdirêj, nexweşiyê şeker, ev ne hemû jî divê bi rastî şêweyek bi şêweyekî şêweyan werin parastin heta di malê de. Yanî bo nimûne. Nexweşekî di malê de hebe bi rastî lazim e odek jê were başqekirin. Divê alavên paqijiyê werin misogerkirin. Divê ev lapikin werin bikine destê xwe de. Maskin werin girê bidin yanî. Ev ne heme jî û spîrt û ev tiştê hal û şêweyê xwarinê ev ne heme jî vîtamîn C ye, vîtamîn D e. Ev ne heme nexweş nexweşiyê dil divê dermanê xwe bibê, hej xwe hebê, têkiliyê bi doktorê xwe re bikê. Ev ne jî heme nexweşiyê şekir jî wilo. Ev ne jî heme divê bi rastî yanî guhpêdaneke taybet ji vana re pêwîst e. Ji ber ku ew ne heger bi nexweşiyê ketin bi rastî çareserkirina we pir aloz e. Pir zehmet e û ev nexweş dawiya wî ne bi rastî ne dawîke ew ne dawîke baş bê û bêhtirî nexweşiyên îro Doktor evên rewşa wan gelek xirab lê tê tu digehte asta wê yekê ku amîrên oksijîna derstkir ji bo bên danîn. Em behsê Rojavayê Kurdistanê bikîn çend amîr berdest in taybetî jî niha yanê îmkan daye çend nexweşan re bigirin eger rewşa wan gelek xirab bû. Yanî bi rastî ev na em yanî cihê pêkenînê bi rastî yanî amûrên êgo ji bo oksijînê yan ji bo mesela nefes danê de mesela ventîlêterin ew bêjinê tenefus sinaî ev na li cem me pir kêm e bi rastî sê çar navendê me hene lê bi rastî pir Belengazên ev amûrê ku tu dibêjî tê de kêm in, tune ne. Eger nexweşî bela bû bi rastî derfet tun derfetê me gelkî kêm in yanî. Em ne amade ne ji çareserkirina vê nexweşiyê re. Ji lewra em dibêjin çareserkirina herî baş xweparastina ji vê nexweşiyê ye. Em karibin xwe biparêzin. Ev rênmayên ku hatine danîn bi rastî divê werin çêkirin. Ya girîng ya girîng ya girîng. Fermo kerem ke bêje. Ya giring bi rastî ana ji rêveberiya xweser tê naskirin ku karibê li ser vana rawestê bisekinê, deriyê sînor bigirê berî heme tiştî ji ber ku ev rewşên hatina ev tûşbûyên çêbûne li Rojava li Bakur Rojhilatê Sûriyê ev têkiliyê wana bi Şamê re hene, têkiliyê wan bi Başûrê Kurdistanê ve hene yanî bi kesên ku li wa de mane, kesên ku tûşbûyî korona bûne ew nexweşî anîne vê dê û vna jî divê sînorekê were danîn. Ana PCRê me du makîneyên PCR hene li vê dê. Kesên ku werin jî bi rastî divê bikevine Hecer Sehî de. Divê ev têst ji wan were çêkirin da ku bi rastî tenduristiya we were misogerkirin. Heger û kesên dî jî pênexin ji ber ku bi rastî ev na dikeve berjewendiyên miletekî hemikî de, herêmeke mezin de û miletekî belengaz û feqîr de bi rastî em ê heger em heger pêketina hal û bela bibê. Rewşa me yê pir xerab bê û bi rastî em ê kevine Doktor em vêrê pêşbîniya ji hemiya xirabtir bihespîn. Bo nimûne derî hatine vekirin, hatinoçûn gelek zêde bî û xwedê neke tojbo jî gelek zêde bîn û di beramber jî de amîrên henasedana destkirt nebîn weke te jê maje pêkirî ev cihê pêkenînê ye ku gelek kêm in. Li wî demî nexweş çawa rêkeka gelek baş ya henesedanê wergirit ku kemiyeke baş ya oksijînê biştet nav. Siyên wî de yanê xwe qurtal bike taybetî jî ew dema ku tûj bû be 14 roj bin yan jî zêdetir eger kirdar ji bûy me behs bikî. Ez tênekiştim ji pirsê yanî. Mebesta min baştirîn rêka henase wergirtinê wergirtina hewayî bo kesekê tûjbûyî ew dema ku tûj bit henasedana wî henase hilkişana wî gelek teng dibit. Baştirîn rêka wergirtina hewayê oksîjînê çi rêkeke ji bûy ku piştrast bit oksîjîneke baş hewayekê baş çûye nav sîhêt wî de. Ne ana tiştê li cem me heye belkî deh 12 ev alavên henasegirtinê hene ê ku em dibêjin tenefus istinaî hene dirya wa nare yanî SPO2 dadikevê çare tune divêt nexweş deyên ser aparat yanî ev aparat jî wek mişter gotî yanî destê me de dikarê bijmêrê wek wek tiliye destan e hindikin yanî têra wê nakin yanî Li ser vî bingehî divê nexweş nekê vê qonaxê, qonaxa pêwîstî pê pêwîste bi vî cihazî û ev na jî dikevê wek mişter gotî rênmayên ku têne girtin ji aliyê şana krîzê ya û tiştê ku kesê me têgihiştiye tê de û ev tişt xeternak e, metirsîdar e li ser wî na û li ser derdorê wî na. Yanî têgihiştineke giştî jêr divê, divê kesê me berpirsyar bê di heme tiştê xwe de, di rabûn rûniştina xwe de, di têkiliyê xwe de. Yanî em diktor, bo nimûne em diktor bêjin, em ê herî dihingivin yanî va nexweşê hal û rojê em 30 40 nexweşî dibînin, bo wana re jî 20 30 yanî 100 150 kes tê, em ê herî tirs heye li ser wana ku vê nexweşiyê bikevin. Doktor ez dawî pirsyar bikim. Dema dawî de bi rastî li Sûrî jî Kesek ku nexweş nebit helgirê vayrûsê koronayê nebit. Giring e di vî demî de vîtamînên diyarkirî ji bo yanî rûbirûbûna vayrusa koronayê ew vîtamînên tê behskirin yan jê zink e yan tiştekî wisa bixwit yan jî jê dûr kevin wan çareseriyên têne Ana vîtamîn ji bo ji bo ji bo xurtkirina laş e, ji bo xurtkirina îmunîteta laş e yanî ne ne dermanekî ne dermanekî newî ye ji bo vî vîrûsî ji bo xurtkirina laş e û em jî dibêjin kesê ku pirsgirêkî wî hebin Kesê şikir pêr hebê, kesê nexweşiyê fişkê pêr hebin, kesê nexweşiyê dil pêr hebin, kesê emelî çêkir bin, kesê xwedî tansiyon bê, kesê dilê wa zeîf bê. Ev ne îmunîteta wa zeîf e, daketiye. Ev dermanê halo lîmûn e, guvaş in, ê fêkî ne. Ev na biçikî weke tu bêjê îmunîteta wa na biçikî bilind dike û li hember vî li hember korona karibê li ber xwe bidê bêguman. Lê ev ne çareserkirina dawî ye bi rastî. Hîn û hemî cîhan parastî bin, di çavdêriya Xwedê de bin. Gelkî dijwar e û metirsiyeke mezin li ser laşê. Pîviya zêdetir xweparêziyê ji bo welatan. Doktor Mihemed Elî Ebdî, pisporê nexweşiyên dil, payekî rastexweş Qamişlo di gel me de bûn. Zor spas bo doktor.